Roja we bi xêr bê em kê hero em ferekê patato çêkin ya patata bi goşt re pir xweş e we înşallah hûn biecibînin. Berî ku em ê zeytê zeytûnê di birû çêkin pîvazê hûrkirî ye em ê bişkin ser û biqewirînin. Dê pîvaz qewirîn em ê goştê kebabê çekin ser wê jî biqewirînin. On zaman goştê kebabê em kê wana nêlibin tim bi kêf çem kê bikuşin manê tenê goşt giş hev divebê. Û piştî goşt û pîvaza qewirî em ê xweyê têknê û bihar û qere bîberê hêrdî jî em ê têknê û bîberê reş û bîberê sor ê hêrdî. Em ê niqo wê tewabilno jî biqewirînin. Û em ê niqo patato têknê me hûrik hûrik qut kirine û me pak şiştiye. Em ê bi hev re tevdin goşt û patata û pîvaza. Em ê kosek av têknê. Û xwe jî. Nokan bi hev re rind tevdin. Û ser dê bigirin bêlin heta patata dikele. Eva piştî rûb saetê em ê sekin patata kelî lêno. Patata kelîne noka em ê êrbin de bikujin. Li menzarê binirin pir tişkekî bor û xweş e û em ê noka sahnê kin. Û ji bîr mekin ji me re like çêkin û îştîrak çêkin. Li vê derê piştî me ferekê peto kirê noka berojî min seletok çêkir û ev me gwîz kirê. Çi xudra li mal heye min kirê pir xweş dibe û fêde ye. Û çiçik pîvazê hişîn min çekir ser min ferekê patata. Manzarê xweş dike û xweş e. Û saeta we xweş bimînin di xêr û xweşê de bay bay.